Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hemd ji Rabbê alemê re bên. Salat û selam li ser pêxemberê rehmetê Hezretî Muhammed Mistefa bin û salat û selam li ser ehlê wî û eshabiyê wî teveka bin heta roja qiyametê. Gelî misilmana di vê sohbeta xwe de em ê behsa gerek miho xîretkar bê, xîretlî bê, miho neşist bê û gerek ezma miho hebê, miho mucadelê bikê ji bona miho bigihê meqseda xwe, em ê behsa wê kin. Xuda Azze we Celle di sûretê Kehf ayeta sihî de wiha gotiye, Bismillahirrahmanirrahîm, Innellezîne amenû we amilû's-salîhâtî înna lâ nudî'u ecra men ehsene amela Sadaqallahul azîm. Xuda Azze we Celle dibêje, Muheqeq ewanê ku bawerî anîna ehlê îmanê ne û emelê salih jî kirina, emelê baş kirina, em xêra yê ku emelê xweşik bikê winda nakin. Însanekî ku emelekî baş, emelekî xweşik bikê, Xuda Azze we Celle dibêje, Em xêra wa winda nakin, em wî emelê wa li boşê naberdin. Yanî wextê ku miho îman anî û miho emelê salih kir, Xuda Azze we Cella te'ba miho li boşê naberdê. Yê mukafat bidê miho di cennetê de yê wilo ni'met nexweş li miho bikê. Pêxember aleyhî selatu weselam jî wiha gotiya, Înnallahe teala, muheqeq Xuda azze we cella, yuhibbu îza amila ehedukum amelen en yutqînehu. Gotiya, Yek ji wa wextê emelek kir, emelê xwe xweşik kir, ew îşê xwe xweşik kir, Xuda Azze we Cella hij wî însanî dike. Ji wî îşê wî memnûn dibe. Xuda Azze we Cella jê razî dibe ji wî îşê wî. Ema wextê ku miho emel emelek kir û ew emelê xwe miho xweşik nekir, miho gorava xwe xweşik nekir, Xuda Azze we Celle jê memnûn nabe. Gelê misilmana Pêxember aleyhî selatu we selam ji bona ku em ferdek ji umeta Pêxember aleyhî selatu we selam in, tiştê ku lazimî lazimî me dibê, lazim e ku em bikin ji bona Dawa Îslamê gerek em ezimlî bin û em mucadelê bikin. Çunku Pêxember aleyhî selatu weselam wiha gotiya, gotiye Xuda eze we cella însanê kasûlî, însanê ku aciz e, Yanî wilo xîre nake emel bike, xîre nake mucadelê bike, naşixulê î tembel a, Xuda Azze we Celle hij wî însanî nake. Yanî Xuda Azze we Celle hij îhmala wî însanî nake. Wî emelê wî ku acizbûne, îhmalkarlî ya, Xudê Teala hijê nake. Keyfa Xwedê la xwe ji çi re tê? Ji mucadelê re tê. Yanî mucadela ji bona heqiyê. Ku miho bişuxulê. Ji acizbûnê, ji tembelbûnê keyfa Xwedê jê re nayê. Pêxember aleyhî selatu weselam di duaka xwe de wiha gotiye, Allahumma innî e'ûzû bîke mînel eczî wel kesel. Gotiye ya Rabbî ez hifza xwe bi te dikim. Ez xwe bi te muhafaza dikim ji çi? Ji acizbûnê. Yanî got bê ez nikarim dev ji xwe berdê û ji kasûlbûnê, ji tembelbûnê. Pêxember aleyhîsselam hifza xwe ji aciziyetê û ji kasûlbûnê, gewşeklikê hifza xwe ji wa kiriye. Acizbûn got îhmal bike yanî bê ma çi ji min re lazim e, ez vî tiştî nakim, bila hineke dî bikin û kasûlbûn tê dibê filan kesî kasûl ye yanî kêr nayê îbadetê xwe jî xweşik bike. Pêxember aleyhîsselam hifza xwe ji acizbûnê, ji îhmalkariyê û ji tembeltiyê gewşeklikê pêxember hifza xwe jê kiriye. Û gotiye Xuda Eze we Celle ji ji îhmalkirinê his nake. Keyfa Xwedê ji îhmalkirinê re nayê. Keyfa Xwedê ji kê re tê? Ew însanê ku emelekî bike wî emelî xweşik bike Xwedê Teala keyfa wî ji wî emelî re tê, ji wî însanî re tê yê ku îşê xwe saxlem dike. Êdî Xuda Azze we Celle me bigerênê ji wa însanê ku di ji bona îbadet, ji bona dinya xwe jî û axireta xwe her duka jî çalişqan in, azanena, sebirlîna û dişixulin. Xuda Azze we Celle hifza me ji acizbûnê û ji kasilbûnê bike. Xuda Azze we Celle zarokê me salih bike. Xuda Azze we Celle dinya me û axîreta me tev de xweş bike. Xeberdana me dawî hemd ji Rebbê alemê re bit.